يا نواي بيست ومهر حاشا لناسين مكان. يا نواي بيست ومهر حاشا لناسين مكان. أم كلامت دلت زينة. ئێوە گوێبیستی ڕادیۆی دەنگی گەل دەبن. Jinavenda nûçena Radyo Dengê Gel dem baş gudan hêja îro şeşê mijdarê 2023 duşeme li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye em bi nûçeyên nîvro li gel we ne. HPG got şeş leşkerên din ên dewleta dagirker hatin cezakirin. Pisporên Misrî beşdarbûna Pêngava Azadiya Ocalan erka her kesî ye. Û di konferansa DBP'ê de banga beşdariya meşa Gemlîkê. PDK'ya rê ji dagirkeriya Tirk re çêdike hê ji rojnamevan Silêman Ehmed bernedaye. Dubare roj baş were gudan hêja. Pisporên Misrî gotin tecrîdkirina kiryarên dewlet Teşhîrkirina kiryarên dewleta Tirk wê piştevaniya ji bo Ocalan berfirehtir bike. Pisporên ji Misrê piştgiriya xwe ji bo pêngava ji Rêber Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî nîşan dan, ji bo pêkanîna armancên pêngavê bang kirin. Koordînatorê Giştî yê Însiyatîfa Erebî ya Azadiya Ocalan Îlhamî El Milêcî pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Ocalan wekî pir girîng bi nav kir û got beşdarbûna pêngavê erka tevahiya bawermendên doza adilane ya Rêber û Ronakbîr Abdullah Ocalan e. Nivîskar Îlhamî El Milêcî yê ji Misrê bi bîr xist ku Rêber Ocalan di her pênc celdên Manîfestoya Şaristaniya Demokratîk de ji şer û aloziyên li herêma Rojhilata Navîn re çareserî pêşkêş kirin. Got pêşkêşkirina van tez û çareseriyan dê bawermendên fikrên Ocalan zêdetir bike, di encam de wê çareseriya Wê çarçoveya piştevaniya bi azadî û doza wî ya adilane re firehtir bike. El Milêcî got ji pêngav û saziyên piştevanên azadiya Rêber Abdullah Ocalan tê xwestin ku derewên dewleta Tirk ên derbarê azadî û demokrasiyê de teşhîr bikin. Pisporên ji Misirê piştgiriya xwe bi pêngava ji Rêber Abdullah Ocalan re azadî û ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî re nîşan da û ji bo pêkanîna armancên pêngavê bang kirin. Koordînatorê Giştî yê Însiyatîfa Ereb ya Azadiya Ocalan Îlham El Mecîdî pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan wekî pir girîng bi nav kir û got, Beşdarbûna pêngavê erkeke tevahî bawermendên doza adilane ya Rêber û Ronakbîr Abdullah Ocalan e. Nivîskar Îlham El Milecî yê ji Misrî bi bîr xist ku Rêber Abdullah Ocalan di her pênc cîldên Manîfestoya Şaristaniya Demokratîk de ji şer û aloziyên li herêma Rojhilata Navîn re çareserî pêşkêş kirin û got, Pêşkêşkirina van tez û çareseriyan dê bawermendên fikrên Ocalan zêdetir bike. Di encamê de dê çarçoveya piştevaniya bi azadî û doza wî ya adilane re firehtir bibe. El Milecî got, Ji pêngav û saziyên piştevaniya azadiya Rêber Abdullah Ocalan tê xwestin ku derewên dewleta Tirk ên derbarê azadî û demokrasiyê de teşhîr bikin û wiha pê de çû. Ji zêdetirî 25 salan ve Rêber Ocalan bêyî tu tawan girtiye. Tawan li dijî wî ew e ku parastina doz û mafê neteweya Kurd dike. Ocalan ji tevahiya mafên ku di qanûnên navneteweyî yên têkildarî girtiyên siyasî de hatine destnîşankirin bêpar e. El Milecî anî ziman ku teşhîrkirina kiryarên dewleta Tirk dê bi awayekî mezin zemîna piştevaniya bi azadiya Rêber Abdullah Ocalan berfireh bike. Îlham El Milecî destnîşan kir ku di şerê li xwezayê de jî durûtiya hêzên navneteweyî û xiyaneta rêxistinê navneteweyî diyar dibe û wiha dawî li axaftina xwe anî, Ocalan di pirtûk û paraznameyên xwe de durûtiya cîhanê teşhîr kir. û derewên civata navneteweyî ya ku di bin bandora kapîtalîzmê û hêzên mêtînger de ye keşif kir. Dîroknasê Misrî Elî Ebû El Xêr jî got, Pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan ji gelê Kurd wêdetir gelên Ereb û yên Misliman jî eleqedar dike û got, Divê stratejiya pêngavê were guhertin. Ji bo kiryarên Tirkiyê yên li dijî Ocalan û vîna gelê Kurd were teşîrkirin, divê pêngav bigihêje rêxistinê navneteweyî, herêmê, Neteweyên Yekbûyî, Konseya Mafê Mirovan a Cîhanê, Rêxistinên Komara Ereban, Konseya Hevkariya Îslamî, her wiha divê bigihêje rêxistinên civaka sivîl û navxweyî yên li tevayiya cîhanê. Elî Ebû El Xêr ji bo xurtkirina pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan got, Em vê ji bîr nekin, divê li tevahiya welatan û ji tevahiya gelan bi milyonan îmze werin komkirin da ku ji bo serbestberdana Ocalan zext li rejîma Recep Tayyîp Erdogan were kirin. Her wiha divê pêwendiyên Kurd-Kurd û pêwendiyeke di navbera Rojhilata Navîn û Ewropayê de hebin da ku armancên têne xwestin pêk werin. Banga ji bo meşa Gemlîkê gotin, hate gotin em berê xwe bidin Îmraliyê û tecrîdê rakin. Welatiyên beşdarî konferansa DBP'ê bûn banga tevlîbûna meşa Gemlîkê ya 18 mijdarê kirin. Gotin ev meşa azadiya Kurdan e. Meşhel Sirimsî got tecrîda li Îmraliyê li ser tevahiya civakên li Tirkiyeyê belav kirine, heke tecrîd bê rakirin wê civak bêhnê bigire û em bang li her kesî li Kurd û Tirkan teva dikin werin em bi hev re heta Îmraliyê bimeşin û tecrîdê rakin. Kamburan Yildirim jî diyar kir ku ew ji Mêrdînê tev li konferansê bûye û got meşa Gemlîkê meşa azadiyê ye. Azadiya gelê Kurd azadiya gelê Tirk e jî divê gelê Tirk jî bi gelê Kurd re têkoşînê bike. Ev banga me ji bo hemû gelan e divê her kes tev li meşa 18 mijdarê bibe û ji bo rakirina tecrîdê dengê xwe bilind bike. Yakup Demir jî got meşa Gemlîkê girîng e divê tecrîd bikeve rojeva Tirkiyeyê tecrîd bingeha şerê qirêj e. Şer ziyanê dide hemû gelan divê tecrîda li ser Rêber Ocalan bê rakirin û ji bo aştiya mayînde pêvajoya çareseriyê were destpêkirin. Şukru Kurşun jî diyar kir ku ew ji Mêrdînê tev li konferansê bûye û got tecrîd tenê pirsgirêka Kurdan nîne ya tevahiya gelên li Tirkiyeyê ye divê her kes ji heft heta heftê salî her kes tev li meşê bibe. Gul Paslanma jî diyar kir ku ew Mêrdînê beşdarî konferansê bûye û got tecrîda li ser ciwan û jinan e. Di vê konferansê de me got jin jiyan azadî. Em azadiyê dixwazin. Dewletê 40 sal in bi şer tu encam bi dest nexistiye ji niha û pê de jî bi dest naxe. Yekane rê azadkirina Rêber Ocalan e û rûniştina li ser maseya çareseriyê ye. Meşa Gemlîkê li di wateyê de û gelekî girîng e divê her kes tevli meşê bibe. Gudanîja dewleta Tirk li Ranyayê qada sivîlan bombebaran kir. Li gorî agahiyan ku beriya niha du sê saetan bi dest ketin, dewleta Tirk ya dagirker gundê Boskênê yê Ranyayê bombebaran kir û sivîlên birîndar hene. Li gor nûçeya Rojnewsê dewleta Tirk bi balafirên bi çek û bê mirov sîha gundê Boskên ê girêdayî bajarokê Ranyayê yê bi ser îdareya Raperînê ve bombebaran kir. Qadên hatine bombebarakirin qadên sivîlan in. Têkildarî encamên êrîşê agahiyên zêdetir nehatin bidestxistin. Gundê Zîwan ê girêdayî kantona Şehbayê jî serê vê sibehê ji aliyê artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê ve hate bombebarankirin. Heta niha jî asta ziyanên ku ji ber topbaranê çêbûye nehatiye zanîn. HPG li ser şerê dawî daxuyaniyek din da, daxuyaniyeke nû da ku şeş dagirker hatin cezakirin û wesayeteke leşkerî hate îmhakirin. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê li Wan û Zapê çalakî kirin. Di çalakiyan de şeş leşkerên Tirk ên dagirker hatin cezakirin. Wesayeteke leşkerî ya bi tîpa Rew jî hate îmhakirin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG li ser çalakiyên gerîla û êrîşên dagirkeriyê daxuyaniya berfireh bi vî rengî belav kir. Li herêma Wanê çarê mijdarê li navçeya Elbakê li ser riya Qereqola Xwelînkê li hemberî wesayîta leşkerî ya bi tîpa Reo çalakiya sabotajê hat kirin. Di encam de wesayît bi temamî îmha bû, du dagirkerên tê de hatin îmhakirin. Çalakî ji aliyê hêzên Yejastarê ve ji bo hilanîna tola hevrêyên me Yusuf Pîrosî û Şoreş. û deyndar hat kirin. Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl jî du duyê mijdarê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî hêzên Yêja Starê bi çekên giran dest li helîkopteran werdan. Çarê mijdarê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bi çekên giran du caran li dagirkeran hat xistin ku di nava liv û tevgerê de bûn. Dagirkeran dagirkerek birîndar bû di çalakiya hêzên Yêja Starê de derb li çeperekê hat xistin û liv û tevgera dagirkeran hate rawestandin. Sisiyê mijdarê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi suîkastê li dagirkeran hat xistin, dagirkerek hate cezakirin. Çarê mijdarê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi suîkastê li dagirkerek hate cezakirin, ev çalakî ji aliyê Yêja Starê ve hat kirin. Di çalakiya bi çekên giran de jî du dagirker hatin cezakirin. Heman rojê bi çekên nîvotomotîk jî derb li çeperekê hat xistin û dest li dagirkeran hate werdan. HPG li ser êrîşên artêşa Tirk a dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî, gazên kîmyewî û dronên bombebarkirî jî ev agahî parve kirin. 4 û 5 mijdarê li herêma Metîna çeperên şer ên li qada berxwedanê ya Girê Ortê 28 caran bi gazên kîmyewî û çar caran jî bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Êrîşên artêşa Tirk a dagirker rojên 4 û 5 mijdarê li herêma Zapê qada berxwedanê ya Şehîd Îbrahîm du caran, Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl qada berxwedanê ya Girê Bahar du caran, li herêma Xakurkê qadên Şehîd Şerîf Sinînê û Kolîtê şeş caran, bi giştî deh caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Rojên çar û pêncê mijdarê herêmên Zap Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Xakurkê, Metîna û Barzanê bi helîkopteran hatin bombekirin. Herêmên Zap Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Metîna û Xakurkê bi topan jî hatin bombekirin. Şener Yurdatapan got, Deklarasyon ji bo çareseriyê girîng e. Siyasetmedar, akademîsyen, rewşenbîr, nivîskar û rojnamevan jî di nav de 78 kesan 28 Cotmehê li Stenbolê ji bo çareseriya demokratîk û aştiyane ya pirsgirêka Kurd deklarasyona bi navê Banga Aştiyê ji raya giştî re ragihandin. Yek ji kesên deklarasyonê îmze kir Şanar Yurdatapan e ji ANF'ê re axivî got, Ne pirsgirêka Kurd, pirsgirêka Tirk heye. Ez bang li aliyên muxalîf dikim ku xwedî li deklarasyonê derkevin. Yurdatapan diyar kir ku Tirk hatine ser xaka Kurdan û got bi sedsalan beriya hatina Tirkan a Melazgirtê, Kurd li wê derê bûn. Di damezrandina Komara Tirkiyeyê de jî Kurdan rola bingehîn lîst. Lê nijadperestiya hişk rastî wa jî kiriye û heta îro jî aştî nehatiye vî welatî. Ji bo vê jî deklarasyona bi navê Banga Aştî girîng e. Di deklarasyonê de tê xwestin ku zextên li ser civaka Kurd bêne rakirin û şerê taybet bê rawestandin. Deklarasyon daxwaza azadiya rêxistinbûnê û zimanê dayikê dike. Lê tenê ragihandin ne bes e, divê kesên deklarasyon îmze kirine li her qada jiyanê têkoşînê bikin. Yurda Tapan got tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan ji bo neçareserkirina pirsgirêka Kurd e. Armanca tecrîdê ew e ku tu kes fikrên Ocalan nebihîze. Heke tecrîd rabe wê derewên dewletê eşkere bibin, her kes wê bi zelalî bibîne û bibihîse ku wateya Ocalan çi dixwaze û çi dibêje. Ji ber vê yekê yek ji xalên girîng ên deklarasyonê rakirina tecrîdê bû. Divê hemû komên muxalîf çareseriya pirsgirêka Kurd qebûl bikin û bi cesaret dengê xwe bilind bikin, çiqasî ne hêz an jî be divê em vê yekê bikin. Hevşaredarê Wanê yê HDP'ê Mustafa Avcı ku qeyûm hat danîne şûna wî got, Qeyûm tê û diçe li îradeya gel mayînde ye. Avcı destnîşan kir ku tayînkirina qeyûm darbeyeke siyasî ye û got îradeya gel hatiye desteserkirin, sendoq tê danîn, gel îradeya xwe nîşan dide, desthilatdariya navendî jî îradeya gel bi zora dewletê datîne aliyekî û qeyûmê xwe tayîn dike, ev derbe ye. Divê mirov li ser sedema tayînkirina qeyûm raweste. Çavkaniyên herêmî hemûyan dixe xizmeta desthilatdariya navendî. Pirsgirêkên gel ne xema ne. Ne xema wan e qeyûm ne ji bo gel, ne ji bo civakê, ji bo desthilatdariya navanda kar e. Mustafa Avcı di dawî de got, Di bin rêveberiya qeyûm de deynê şarederiyê zêde bûne, mal û milkên şarederiyê hatine firotin, Divê her kes ji bo ku hesabê talan û diziya qeyûm bipirse xwe amade bike. Em jî di nava pênc salên ku qeyûm îradeya gel desteser kiriye de vala ranewestiyan. Dema ku me sibê dest bi kar kir em zanin ku em ê çi bi kê re ça bikin. Me xwe amade kiriye em timî dibêjin qeyûm tê û diçe lê îradeya gel mayînde ye. Bajar bajarê me ye, paşeroj jî paşeroja me ye. Ev 13 roj in agahî ji rojnamevan Silêman Ehmed nayê wergirtin. Edîtorê Beşa Erebî ya Ajansa Rojnewîsê Silêman Ehmed roja yekê Cotmehê ji bo serdana malbata xwe derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû. Silêman Ehmed 25 Cotmehê dema xwest vegere Başûrê Kurdistanê li deriyê Sêmalka ji aliyê hêzên PDK'ê ve hat revandin. Piştî bûyerê bi hefteyekê asayîşa PDK'ê ya Dîhokê li xwe mikur hat ku Silêman Ehmed ji aliyê wan ve hatiye binçavkirin. Di serî de sazî û rêxistinên ragihandinê gelek kesan bang li PDK'ê kir ku dawî li vî sûcî bîne û Silêman Ehmed demildest berde. Tevî hemû bangan jî ev zêdetirî 13 roj in ku hê jî agahî ji edîtorê Rojnewsê nîne. Herêma Başûr ji bo rojnamevaniyê cihekî ne bi ewle ye. Rêxistina Rojnamevanên Sînornenas RSF jî gelek caran bal kişandiye ser binpêkirinên li Başûrê Kurdistanê yên li dijî rojnamevanan. Dibêje ji destpêka sala 2023 yan heta dawiya meha Îlonê derdora 20 rojnamevan li Başûrê Kurdistanê hatine girtin. Sendîkaya Rojnamevanan ya Başûrê Kurdistanê jî ragihand ku heta nîvê sala 2023 yan 44 binpêkirinên li dijî rojnamevanan hatine belgekirin. Yekîtiya Rojnamevanên Kurdistanê jî ragihand ku di şeş mehên destpêka sala 2023 yan de li dijî 80 rojnamevanê 41 caran binpêkirin hatine kirin. 25 Cotmehê de rojnamevan û edîtorê Beşa Erebî yê Ajansa Rojnews Silêman Ehmed li deriyê pêş Xabûr Sêmalka ji aliyê hêzên çekdarên PDK'ê ve hat revandin. RSF'ê bi peyamekê ku li ser X'ê parve kir got Silêman Ehmed ji aliyê PDK'ê ve hate revandin divê demildest rojnamevan Silêman Ehmed were berdan. Di bîstê tîrmeha borî de Dadgeha Cezayê ya Hewlêrê ya di bin kontrola PDK'ê de rojnamevan Şêrevan Şêranî jî bi çar salan ceza kir. Şêrewanî ku dozên gendeliya rayedarên PDK'ê nûçe amade kiribû di sala 2020 de tevî hevalên xwe Guhdar Zêbarî, Harîwan Îsa, Eyaz Kerem û Şivan Seîd hat girtin. Navenda Metro ya Parastina Mafên Rojnamevanan jî di sala 2021 de ragihandibû ku 353 binpêkirin li dijî 260 rojnamevan û saziyên ragihandinê çêbûne. Metro destnîşan kir ku di sala 2022 de jî 431 binpêkirinên li dijî rojnamevanan hatine kirin. Sendîkaya Rojnamevanan ya Herêma Kurdistanê jî ragihand ku 73 binpêkirin li dijî rojnamevanan hatine kirin. Rejîma Îranê girtiyê siyasî yê Kurd Qasim Ebeste bi dar ve kir. Qasim Ebeste di 16 Kanûna 2008 de li Mehabadê hat girtin û heşt mehan li navenda lêpirsînê di bin çavan de ma. Piştî lêpirsîna li Daîreya Îstixbarata Urmiyê sewqî girtîgeha Evîn ya li Tehranê kirin. Li vir jî şeş mehan di hucreya yek kesî de hat girtin. Di 25 Nîsana 2009 de lêpirsîna wî bi dawî bû û şand li girtîgeha Raja Eshahre ya li Karajê. Bi îdiaya sûcên çalakiyên li dijî ewlehiya neteweyî û li dijî rejîmê propaganda kiriye, cezayê darvekirinê lê hate birîn. Piştî ku girtîgeha Rajayî ya li bajarê Karajê hate girtin û valakirin di meha Tebaxê de ew birin girtîgeha Qazal Xasarê hat. Qasim Abeste yê 44 salî ku bavê du zarokan e îro li girtîgeha Qazal Xasar a li Kajarê hate bidarvekirin.